Prensîpa çardehmîn, Tevgera bi hezkirinê û teslîmiyetê. Ji bo ku em di daxwaza Xwedê de bimeşin divê em di hemî têkiliyên xwe de hezkirina hevdu teslîmiyên nîşan bidin. Em dizanin ku dema ku Pawlos ji beşê destpêkê ya namaya xwe derbazî beşa pirtûkê bûye, wî gotinên xwe vekir û got ku divê em bi rengekî layîq Xweda banga wî li ser jiyana me tevbigere ango banga Xwedê ya mezin ji me re de Mesîh da. Û peyveke em dimeşin di gelek wergerên pirtûkên pîroz de em wekî em dijîn tê wergerandin. Lê peyva bingehî di Yûnanî de propîtak de ku ew tê namaya pêvajoye an jî meşîn. Û ev peyveke mucîze ye. Neveroka ku Pawlos şandî behsa wî dike ev e ku em bi daxwaza Xwedê dimeşin an jî dijîn. Û paşê bi şirove. Pawlos şandî ji beşa çaran heta dawiyê namayê me hûn kîr hîn kir ku em çawa di daxwaza Xwedê de bimeşin. Em hîn jî li ser vê mijarê lîkolîn dikin. Ji bo ku em di daxwaziya Xwedê de bimeşin, divê em di yekîtiyê de, di nûbûna jiyanê de, di hezkirinê de, di ronahiyê de bimeşin. Û piştre ji Pawlos şandiye wiha pê de çû, Kewm dê divê em weke mirovên aqilmendî bijîn. Ev hinekî gotinekî encamgirtî ye, lê ew di heman demê de veguhertineke ji bo tiştê din ku Pawlos şandî de li ser biaxive û bi têkiliyê ve girêdayî ye. Baş e, em bidomînin û binêrin ku Pawlos şandî li ser tevgera û şahîzayê ayetê de û pêncan de çi gotiye. Ji ber vê yekê binihêrin ku hûn çawa dimeşin, bijîn. Ew dibêje hûn bala xwe bidine awayê ku hûn dijîn. Wisa ye ku Pawlos şandî li vir îşaretê bi gotinên di derheqê refleksa ku wî di hemayên demê gotiyê de yên ku wî xwedan heq kiriye û banga wî li jiyana me kiriye dike. 11, Paşê ez ravekirinê fereh dikim û dibêjim, ne wekî bêaqilî ye, lê wekî aqilmendiyan bi gotineke din gava ku em bi şîrezayê rêve diçûn, em li gorî hemî şêret û şîretên berê dan me, yên ku girêdayî tevgerê layîq in, dimeşe Xweda û dengê wî li jiyana me ye. Bi gotineke Pawlos şandî ev e. Ehmaqî, nebe û bê aqilî, bervejûyê têkoşînê û şêraziyê ve li gor daxwaziya Xwedê ne hewce ye ku em bêaqil bin. Ew dibêje bêaqilî nebin, lê fêhm bikin ku daxwaziya Xweda çi ye. Û bala xwe bidine Pawlos şand piştî vê yekê bi tirsa Xwedê teslîm hev bibin. Ji beşa caran hata vê neaqiliyê ku ez behsa wî dikim ku divê em bi awayekî layîq Xweda tevbigirin û banga wî di jiyana me de dike. Bedeneke ku Pawlos şandiye bi giştî di encamên Mesîh de xebateke me hemûyan kiriye. Xwişk û birayên me di Mesîh de yên ku divê em bi rengekî diyarî tevbigirin. Lê di vê neaqiliyê de Pawlos şand da ku ser sê têkiliyên taybetî yên di laşê Mesîh de biaxivin. Ya yekem têkiliya mêr û jina. Ya duyemîn ji bo kolîteyên du duyemîn ji bo zarok û dê û bav û yê siyemîn jî ji bo axayan. Dibe ku rêzgar, rêzdar girîng e ku Pawlos li ser jin, zarok û koleyan û têkiliyên wan bi mêr û bav û axaran re peyivî. Eşkere ye ku tiştê ku Pawlos şandî li vir pê re mijûl dibe, têgîna otolojiyê tevahiyê ye. Di vê demê de ev mijara desthilatdariyê ye. Pirsgirêkeke mezin bû. Ji bo ku em piştgirêka rastiyîn ku di wê demê de hebû û hemî pêkbînkirina di nav van têkiliyan de hemû fêm bikin, divê em vegerin baxçeyê Edenê û Efrîna Xwedê. bibînin. Ev me vedigerîne pirtûka destpêkbûna û destpêkîtiya ayeta 26an de em vedigerin Amedê û heman û hûn çêrûka 26an dizanin û Xwedê got em mirovên di sûretê xwe de li gorî xwe çê bikin. Û ev gotineke pir girîng e li ser li vir. Ya herî pîroz di wenaya me de ji ber ku ev yek ji sêyemîn re vedibêje. Ji destpêkê ve navgîniya sêyemîn pîroz bav, kur, ruhê pîroz e. Xwedê em mirov di sûretê xwe de li gorî xwe çê kirin. 27 wisa mirov di sûretê xwe de afirand. Di sûretê xwe de wî ew afirand. Xwedê beşa Adam afirand. Piştre hewel nêr û mê afirand. Ji ber vê yekê li vir destpêka nîjada mirovê hûn çîroka dizanin. Adam xwe tenê hîs kir. Lewma jî Xwedê ji bo wî jineke bi navê Adam afirand. Xwedê riheke ji Amed girt û jina xwe jê re afirand. Min bersîva Adam dît û bala xwe da dema ku hewel dît ew ecîb bedew e. Ey ecîb e. Ma keseke weke te nedîtiye. Ev ji ber ku Adam hemû afirandinên Xwedê dîtin. Û gava hûn dît ku eva niha hestiyê. Hestiya min û goştên min e. Hûn însan e. İnsan û Adam heta niha însanekî din nehatiye. Gava wî ew dît şaş ma û matmayî ma û got ji ber ku ji tiştekî hatiye girtin jê re dibêje jin. Îcar Xwedê hewel da ji bo Adam afirand û bi hev re bûn bedenek. Balkêş ku Mûsa ev tişt dibêje û ez dixwazim vê rastiyê bêjim ku ne tenê Mûsa ev tişt got. Lê Îsa jî tiştên ku Mûsa jê re gotibû dubare kir. Pawlos şandiye di namaya xwe ya li Efesiyên re tiştên ku Mûsa û Îsa gotine dubare kir. Ji ber vê yekê mêr wê û diya xwe bihêle ku bi jina xwe ve bigire û ew ê bibe yek beden. Wetaya vê yekê ne tenê yekîtiya fîzîkî ye, lê pir zêde ye. Mebesta ew ê ku yekbûna giyana ruh û laş û du mirovan ku di sûretê Xwedê de hatine afirandin. Ma hûn dikarin bifikirin ku çawa ew dibêje ku ew di heman sûretê Xwedê de hatine afirandin. Demeke li ser vê bifikirin. Çi di gunehê de bû û çi di tevgerên xelet de an jî tevgerên xwe parastî de bû. Ev tiştekî zehmet e ku mirov bifikire wan sûretê Xwedê û pîroziya wî nîşan dide û bi rastî jî li gorî Kitaba Pîroz 25 Adam û jina wî her du ji tazî bûn û şerm nedikirin. Ev yek nîşan dide ku palan û mebestan veşartî tune bûn. Rast e ew tazî bûn, lê tu nehêlî tuk bûne û di navbera wan de bi temamî vekirî bû. Pêkê masî û yekîtiya tam hebû, ji ber ku ew di sûreta Xwedê de hatibû afirandin. Xeyalkirina vî tiştî zehmet e. Lê guneh her tiştî guneh e û em vê yekê dizanin. Encamên gunehê, mêr lê dixwaze te yê û ew li ser tê hukm dikir. Em dizanin ku desthilatdariya li ser jinê di dîrokê de rastiyeke îspatkirî ye, kontrolkirî ye. Desthilatdariya zilamekî ku hewel dide kontrola bike û em nebawerin ku ew hemî tê çi wetayê. Lê em bi rastî dikarin encama bidin ku ji jin hewel da ku nasnameya xwe di mêra xwe de bibîne. An wê li ber xwe da û guneh bi awayekê bêhempa bandor li ser vê têkiliyê kir û paşê Îsa hat ku tiştê ku me li behuştê winda kiriye vegerîne. Na, la di Mesîh de weke ku mizgîniyê di mizgîniyê 28an de gotiye. Yunanî tune, ne xulam û ne jî azad heye. Ne nêr û ne jî jin heye. Çimkî hûn hemî di Mesîh de di Mesîh Îsa de yek in. Ev tiştekî domdar e. Û li gorî nêrîna Xwedê ew jî berpirsiyariyeke herheyî ye. Lê ji aliyê pirtûkê ve li gorî gotinên Pawlos 22 jin û weke ku ji Xwedê re serî mêrî xwe bidin. 23, Çimkî çawa ku Mesîh serê civînê û xelasiyeke bedenî ye, mêr serê jinê ye. 25, Mêrin û çawa ku Mesîh ji ji civînê hez kir û berê xwe da wê, bersîva jinên xwe bidin. Û weke ku ew bihîstiye ew teslîmeke bû û li vir Xwedê rewşeke ku di împaratoriyeke Romiyê de hebû ka li ser dêrî destdirêjiyê mirovan li her derê hebû, dest pê kir. Jin koliyên jin bûn û Mesîh pirseke tevehî nû destnîşan kir û peyva sereke li vir ev e, Mêrin û ji jinên xwe hez bikin çawa ku Mesîh jî ji we dêrî hez kir. Mizgîniyê berê ji me re gotibû ku divê em teslîm hev bibin. Lê di rengekî pir taybetî mizgîniyê emir da nêrîna ku ji jinên xwe hez bikin ku wek ku Mesîh ji dêrî hez kir. Ew zewicî bû û tê bîra me Pastro Gan di demê tevlihevbûnê wî ya di Endîlê de jina min a niha rûbirû bi vê pirsê re rûbirû ma. Ma tu tê çi wetayê ku mirov jê hez bike mîna ku Mesîh ji dêrê hez kir? Pastor Gan dibêje ku ew bawer dike ku Ruhê Pîroz wê rêber da gotin. Di namaya ji Fîlîpî re. Yek li gorî gotinên Polo şandiyan çawa Îsa xwe vala kir, şekil xulam girt û bû mîna mirovan û heta xwe nizm kir bû îtîa hat mirin, heta mirina li ser xaçê. Ger her yek ji me re qasî Mesîh ji jina xwe hez bikira em ê amade bibûna ku wê wê re xizmetê bikin û ji bo wê jî qurban bin, bikin. Ev ji bo Patros jina dijwariyeke mezin bû. Afirînandina wî û gava ku em Xwedê wekî mêr û jin pir ceddî digirin. Heke em ji bo Mesîh bijîn û ji hevdu hez bikin weke Mesîh ji me hez kir û teslîmî hev bibin, Wê bingê em bala xwe nedin vê têgehê. Serfermandina û di malê de kî ye? Ji ber ku ev pirsgirêka me ji holê radike. Dema ku em li dervayî çarçoveya daxwaziya Xwedê bijîn ev dibe pirsgirêkek. Armanca Xwedê ew ê ku yekîtî û yekîtiyê vegerîne. Ew ê di dawiyê de di heman aliyê jinan me de tevahî nayê sererastkirin. Heya ku em bi tevahî bi Cosa Mesîh re weke bûkeke û pêşkêşê Xudan Cosa tê kirin nebin. Lê ji bo ku Îsa dîsa were, divê em teslîmî hev bibin û ji hevdu hez bikin weke ku Mesîh ji dêrê hez kir. Bi vê paşnavê hûn dikarin bibînin ku çima Pawlos şandiyê neçar bû ku va têkiliyên duyemîn wekî têkiliya di navbera zarok û malbatan wan de bigirin. Beşar û em dikarin behsa zarokên mezin bikin. Zarok nû, guh bidin dê û bavên xwe bi xwedan. Mesela hîn tevlihevî dibe. Çaxê mêrên mêr hebin. Çimkî niha gelek em girîngiya xwe bidin ser hikûmdalîkariye û rêberiyê. Bi gotina zaroka bi ya Xudan, bi ya bi ya din û bav û bikin. Çimkî ev rast e. Û hûn bavin û zarokên xwe acîz nekin. Lê lê wan bi teyberî û îbadeta Xudan mezin bikin. Polo şandî bi teybetî ji bav û kalên re û bê guman dê jî peyvê lê Polo şandî bi bingehî got, Nirîna zarokên wê ya li ser bav Xwedê de mîna nirîna wan a li ser wê be, bavo. Demeke li ser vê yekê bifikire. Ev tiştê bi Butros Gern re çêbû. Di di. Keçên wî çawa li bavê xwe nehêrînî û nêrîna çawa di nêrîna wan ya li ser Xwedê Bav xuya bû. Li ser vê yekê bifikirin. Dulava ji ber vê yekê li gorî gotinên Pawlos şandiyan û hûn bav bavin û zarokên xwe acîz nekin, lê wan bi terbiya û terbiyê Xwedan mezin bikin û piştre jî bi meseleya koleyên re mijûl bibin. Di plana Xwedê de meseleya kolîteyê çi bû? Mêr û jin, bav û dê. Ev di plana Xwedê de ne. Lê guneh tevahiya têgeha kolîtiyê destnîşan kir. Wê Polos şandî bi mijareke bi vî rengî çawa mijûl bibe? Wî dest pê kir ji xulamên re got ku li dijî axayên xwe serî hilde. Ji ber ku ev tişt dê gelek Xiristiyîn tune bike. Ji ber ku di Împaratoriyê Romya de gelek kes kole bûn. Polo şandiye çi kir û ku wî got, 5 Xulam nû bi tirs û lez guh bidin axayên xwe yên gor bedenî. Ev jî di sedebûna dilê wê de ne weke Mesîh û hûn serdestan ji bo wan tiştan bikin. Ev ji gerfa berdana bizanibin ku xulam wî jî li ezmûnan û li hikûmeta wî tune ye. Ma hûn dizanin vê çêrokê çi kir? Di derî de kolîtiye hilweşîne. Ne di Împaratoriya Romya de. Lê ev tiştê kolîteyê di derî de hilweşand. Û li vir hûn dikarin fikra sereke ya li vir pêş dikeve bibînin. Û ev fikir di warê têkiliyên me yên mêr û jin, bav û zarokên de pir diyariyeke û girîng e. Bêguman dibe ku ew bi taybetî di çerçoveya kerametê de û karderiyên de were spandin. Ev me bingehî pirseke duyemîn e ku ev e. Çi pêwendiyê prensîpa hezkirin û teslîmbûna hev, adalet giyanî ye yê li dêra dêrî re heye. Bi rastî wextê me yî bes û ku ez bersîva vê pirsê bidim. Lê heman persîv ji bo pirs derbas dibe û Îsa ev yek eşkere kir dema ku ew wî piştî piştî ku nirînê lingên şagirta şiştin 11 got û yê herî mezin di nav wan de dê wê bibe xulam tê. Ji ber vê yekê bila em vê prensîpê bi bîr bînin ku divê em pêk bijîn da ku em di daxwaziya Xwedê de bimeşin. Bingeh û prensîpa jiyanê ye. Lêkolînên Încîlê, prensîpa mizgîniyê yên ku em pêk dijîn.